Birêz Rêzan Rido şirovekerê siyasî li Bakurê Helebê ew çend roj in nûçeyê digihêjin ku şerên pir dijwar careke din dest pê kirine navbera DAIŞ'ê û Hêzên Sûriya Demokratîk û her wiha DAIŞ û grûpên ku Tirkiye piştgirî dike. Mertala Ferat di serî de em dixwazin agahiyên herî nû ji te bistînin di aliyê qada şer de tu wan de re pir digerî çi diqewime? Silav û rêz bo we. Bi rastî ji bî du roja şerekî zêde dijwar bî li herêmê Şehba û her wiha bakurê Heleb û bi taybet jî mintîqê tê naskirin navê Tel Midîq. Duhû şerekî bî du roja şerekî pir dijwar bî. DAIŞ muhawele kir ev mintîqê Tel Midîq û Hesiyê ji destê Hêza Sûriya Demokratîk bibe. Di sê mokîne mufexexe, di sê mokîne tijî dînamît şandin. Me ew mokîna me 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 fejirand û her wiha jî Hêza Sûriya Demokratîk bersiv da û pir kesin kuştî ji DAIŞ me kuşt. Cenazeyê sê laşê sê kesin ji grûpê DAIŞ bin destê Hêza Sûriya Demokratîk. Lê feqet jî tiştekî pir balkêş bî, dema DAIŞ êrîş gu mintîqeyê Tel Medîq jê kontrolê Sûriye Hêza Sûriya Demokratîk, medfeiyê artêşa Tirkiyê gundên wek Şêx Îsa, Hirbêl, Um Hoş, Hisyê topbaran kir û her wiha jî Grûpên Mertala Furat wek Feyleq-i Şam, Ehrar-i Şam, Ketayb Nûriddîn Zinkî, El Cebhe Şamiyê wek dehe gund in bi şekilekî mufaci ji wê gundina kişîn û teslîm DAIŞ kirin. Yanî wek gundê tê naskirin bi navê Hamed, Diwêrê li Hewa, Teltane, Eble, Ber'an, Barûza an gundina Giyê li Hemî li herêmê Şaba Grûpê Mertala Firat ji wê gundina kişîn û teslîm DAIŞ kir bi şekilekî mufajê bî. Erê baş e çima DAIŞ bi gotina te bi şorê te ev gundina teslîmê em bêjin ev volkana Mertala Firat teslîmê DAIŞ kiriye. Çi navbera wan de çi heye gelo çi rêkeftin çi bazar heye eger gotina te rast be? Bi rastî ev ne jara yekemîn e, bî dehe jara ev sînaryo tê meşandin li herêmê Şehba. Yanî herkî DAIŞ dikevê tengîkî û artaq sîlah, çekin û zexîre vê re namînê, mesrehiya sînaryo ku wek vê çêdibê, grûpên Mertala Furat ji wê gotina dikişin, DAIŞ dikevê vê gotina çi çek heye, doşk heye, zexîre ne, RPG ye, Sewarîx taw ew ê zexîrê BKS çi xwest çek hene ji DAIŞ re dêlin û tekra piştî vê rojekê ew du roja hev gundna tekra dibin. Yanî ev mesrehiyat, sînaryo tê çêdibe, tê meşandin ji bo no çekên ejer û zexîre bidin DAIŞ. Baş e, te got Hêzên Sûriya Demokratîk jî ev gundên dest xwe bernedaye. Hîn êrîş hember HSD berdewam dikin gelo êrîşên DAIŞ'ê û êrîşên Mertala Firat? Şer heta nakna berdewam e. Şerekî dijwar e li mintîqeyê Tel Midîq û her wiha jî yanî tiştê dêlê tişkê hêzê me Hêzê Sûriya Demokratîk Yewaş yewaş bimeşê ku no medfeiyê Tirkê dorekî mezin dilîzê. Hev meselê medfeiyê Tirka bandorê xwe mekine ser hereketê Hêza Sûriya Demokratîk. Ji bo wê yekê em heta niha wek dibin em bi giranî dimeşin. Yanî ne ji yanî heger medfeiyê Tirka tune bê yanî bi rastî em em ê konibin pir gundna me rizgar bikirina ji bin destê DAIŞ. Baş e Te rola behsa rola Tirkiyê dikî ku hember HSD dilîze û her wiha hefteyê borî du hefte berê êrişên ezmaniyên Tirkiyê jî hebû firokên. Li bawer dikim firok sekînî ne bi zextê Amerîka, Rûsya çi dibe bila bibe rast e gelo bi êrişên ezmanî tune ne rast e? Rast e yanî êrişê ezmanî çoro berdewam kir piştî vê yanî ez bawer dikim dextekî netewî çêbîye û taybet jî dextekî Amerîkî çêbî êrişê ezmanî niha tine ye lê feqet medfeiyê Tirka heta niha berdewam e. Baş e hefteyê çi li ser Efrînê jî hebû hem bi aliyê Îslahiyê hem ji aliyê Reyhan Qirixan Du alî de Efrîn bin êrîşê de bû. Ew êrîşana sekînî ne. Û her wiha yanî Tirkiye. Taybetî li Efrîn û her wiha li herêma Şamê dixwaze çi bike? Yanî hikûmeta Sûrî jî hinek kes dibêjin taktîk e lê di fermî nerazîbûna xwe diyar dike hember em bêjin destdirêjiya Tirkiye nav axa xwe. Tu helwesta niyeta Tirkiye çawa dixwînî? Bi rastî yanî niqta yekemîn niha yanî dorê Tirkiye li mintîqeya Efrîn bi taybet li Rejo Cindrêsê yanî wek heftakê berxwe da debabê Tirkiye ketin sînorê Sûriyê û ketin gundên wek Sûrkê wek Hemamê Lê xelkê me xelkê me yê sivîl li wê derê kom bîn û hember debabê Tirkiyê sêkinîn bi şekilkî silmî, bi şekilkî aşîtî. Yanî sîlah tune bî xelkê me yê sivîl hember debaba sêkinîn û banda kirin in ev erda erdê me ye, em naxwazin debabê Tirkiye û leşkerê Tirkiyê têkeve mentiqê me. Heya niha niha bî du roja artêşê Tirkiyê neketî mentiqê Efrîn û ev şera hinekî sikînî ye. Lê feqet jalê Jindirêsê bî du sala hezar hektar zêdetirî bi hezar hektar erdê zeytûnê xelkê me ê Jindirêsê nikanin herin erdê xwe û bajon nikanin herin erdê xwe xizmet bikin. Cêşê Tirkiye û grûpên çekdar weke Eniya Nusra xelkê me yê sivîl mena dikin herin derê. Lê feqet dorê Tirkiye bi şekil am her wiha dorê Tirkiye li mentiqê çi dixwaze? Tirkiye yanî erê nuqtê yekemîn pirsgirêkê Tirkiye bi kirdara kevin e. Yanî her wiha biye jî wek nexweşiyek nefsî ye. Yanî vêr de gotin vêr de bin el kurd fobiye. Yanî ew wekê tu zanê yanî dema mer em kê hemlakê dest pê bikin ji bo diddî DAIŞ'ê her wiha Tirkiye tim pirsgirêk derdixîne mişkila derdixîne Tê bêrê te bi mertala Menbijê rizgarkirina Menbijê dîsa Tirkiyê mişkila derxist aniha niqna mertala rizgarkirina Mûsil dîsa dorê Tirkiyê dewrekî selbî ye dewrekî xirab e tim dixwaze mişkila çê dike hemlê rizgarkirina Girê Spî ye hemlê rizgarkirina niqna Reqa dîsa Tirkiyê dixwaze mişkila çê dike hev yek ê didiyê Tirkiyê Yani aqlê niqna ê Tirkiye hakim dike eyn aqlê ê berê vê sedsala. Yani Recep Tayyip Erdogan reîsê Tirkiye aşkere got. Got ez dixwazim em biftilin destûrê Tirkiye ê 1920 dema vê destûrê de wê destûrê meclis meclis encumena nuwab ew meclis el mebûsîn tê naskirin Di vê destûrê de hudûdê Tirkiyê, Heleb tobî Tirkiyê, Mûsil tobî Tirkiyê. Yanî aniha yanî Recep Recep Tayyip Erdogan dixwaze dewletê Osmanî wek berê vegerê. Yanî her wiha jî mişkilê me vê re ye em naxwazin yanî ê me me berê me ji dest Osmaniya me xwerî. Ne tedê Kurd in e, Kurd in e, Ereb in e, çi Ermen in e, Siryan in e, Eşûr in e. Em bi hikmê esmanî em ne rozî ne fe em naxwazin hikna esmanî nû bi şekilekî ejer were vê mentiqê. Erê. Baş e, te got hemleya Raqe hinek agahî jî tên ku hêdî hêdî hemleya Raqe jî dest pê dike. Tevî ku Tirkiye gelek cara pêşniyar kir ji Amerîka re ku ew hazir e Di hemleya Reqê de cih bigire. Amerîka karbidestên Amerîkî hefteyê borî bi eşkereyê gotin ku ew dixwazin bi YPG re bi HSD re vê operasyonê pêk bînin. Agahiyên te hene gelo li ser amadekariyê operasyona Reqê ya koalîsyona navnetewî û HSD û YPG çawa be? Bi rastî yanî Hêza Sûriya Demokratîk amade ne giştin yanî îstîdadatê Hêza Sûriya Demokratîk giştine niqteyê dawiyê û ez ê niqta bi te re bêjim sibe de Mu'temer Sahafî ê Hêza Sûriya Demokratîk gerek îlan kê sibe de îlan kê ino hemleyê Reqê kê dest pê bikê. Ev yek niqte diyê yanî gotinê Tirkiyê yanî mişkilê me Tirkiyê mişkila cem Tirkiyê ne cem me ne. Yani ême mesela Tirkiye tim dibe ya em ya Kurdine. Tim yani şartekê de dîdine inu em bi Kurda nerazî ne inu muşareke bikin. Ême mewqîfê me ne ji nokna de jerkê berxwedana Kobanê berî vê du sal me dixwest em û Tirkiye û hemû dewletên navnetewiyê bi me re bibin alîkar em hember DAIŞ bisekinin. Lê feqet mixabin Tirkiye we nekir. Tirkiye dijî me sikînî şerê berxwedana Kobanê belkî eyn tê bêrê we. Nehêşt çekên têkevin Kobanê, balafkirinê navnetewî ev çeka ji ezmana çekirin ji me re. Yanê pirsgirêk li cem Tirkiyê ne li cem me ye. Erê. Erê baş e, baş e biraz Edo em pir spasiyê te dikin. Eger gotina te dawiyê hebe jî em ji van jî bistînin. Eger tune be jî em pir spasiyê te dikin ku te dem da Kurdvîzyon Dengê Amerîka pir sax bî. Spas, spas ji we re.